Li gorî zanyariyan li parêzgeha Duhokê wê guhorîn di hind pûstên kargerî da bihête kirin. Cegirê parêzgarê Duhokê ek ji wan pûstan e digel sê rêveberên giştî. Ji wan rêveberiya giştiya perwerda Duhokê û rêveberiya giştiya şehîd û enfalkiriyan. Bu vê mebestê meviya daxuyaniya fraksiyona partî di civata parêzgeha Duhokê da werbigirîn. Ji ber ku ev pûst pişka Partî Demokratî Kurdistan e. Lê ew berhev nebûn daxuyaniyê bidin. Êgirtûya Îslamya Kurdistanê jî ku xwediya sê kursiyan e di civata parêzgeha Duhokê da û rêkeftinek digel partî hebû ji bo pêkînana hikûmeta xwe cihî ku 25 pûst pê bihêne dan. Lê taniha ew çaverê wergirtina 7 pûstên xwe new nehatîne haydarkirin jî li ser wan guhurînên dihêne kirin. Fiye ya sahip cumana nine teşekkür ne beşir kari lauma viya beten beda ilbu bina diye ko karte ne serkeren ko beda ilbu bina her pench posti dişi şimdi bizim nüfusları tovanat hat ne ama dekir mi lan cumana vesina yani bas ekoz niye lihiya vajwa seruk cumana vesina. Fraksiyona Eketiyan İçtimaniya Kurdistan'ı jid civata parizgiha duhuki da haydari van guhurina nine u dibeje. Medaxas kiriye ku bejdar bibin di hukumeta xwecihiya Duhokê. Lê partî çi danûstandinek jî li dûr vê yekê digel me nekiriye. Ew gorankariyanê ke dekirê li sunûrî parêzgehê Duhok dekirêt mesela wekî îşeytê em agedarînin û ême li gel ew ne her berêwberî yan her kesê ke gorankarî pê dekire yekem cihar senganiyê bikire duay ew gorankarî pê bikire. Nêzî sê salan derbas dibin li ser helbijartinên civatên parêzgehên herêmê û taniha sê rêveberên giştî û cêgirê parêzgarê Duhokê bi razamendiya endamên civatê nehatiye pesendkirin. Di demekî da kuldîf yasaya ji mareseya parêzgehên herêmê pêtiviyel piştî helbijartinan rêveberên giştî û tapilên seriyên hikûmetên xwe cihî bi razamendiya civatên parêzgehan bihêne pesendkirin. Dilşad Hîmû, NRT, Duhok.